Dîroka horeyê vedigere li ser zêdetir ji 4000 sal berî niha. و bi rewayetê la Ahûra yan xudayan gîriyayê. 5000 sal firetir şayet qidmetê hore bû û mêjûyê hore bû. Naveroka hore behsa evîndarî û dildarî dike û gelek caran jî bo xem û xweşî û hemasî tê çirîn. Base eşqa dildariya, base hicrana, xema, xefete, leşadiyê. Çirînerên hore tenê mêr û kal nînin, belkî jinên Kurd jî vê avazê diçirin. Aya aya beşek li folklorê Kurdî ye? Belê, eger folklor we manayê ferheng amiyane û ew zanist e bizanîm ke demel dem û sîne we sîne li rê abo ecdad man û li rê bawg û bapîran manewa. Belê, beşêka we twanim bûşim ciya la came û ferheng û jiyan mana newî û niye. Xatun İran way Hore avazek kewnar û pirvatedar e. Ew avazek kemtirîn besteya welatê me ye û temenek gelek dûr û dirêj heye ku berê sing bi sing vergirtine da ku gihaye nifşa nû. Ew avazane kêmtir bi avayên nivîsîn ji ber dest bûne. Hore bi giştî xwedî meqam û şêwazek cuda ye ku di nav gel de tê çirîn. Tê zanîn ku dîroka horeyê vedigere li ser zêdetir ji 4000 sal berî niha û ji sedemê Zerdeşt ve hatiye û yek ji avazên kewnar yên Kurdî ye. Belê twanim bûşim hore qedîmîterîn neqme yan awaz beşeriya و bi rewayetê la Ahûra yan xudayan gîriyayê. Li zeman Zertişt derkeftiye ema tarîx hûre qebl ez Zertişt e. We hûre twanim bûşim ber di binaxê musîqayê kurdewariya we li tarîx Kurd ciya newî û niya. Mêjûyê hore firetir helgirtî te ser ayîn Zertuşt ke kitaw Ewesta beş gelî ve nav Gata. Gatayê li ke munezem bî û cûre şêr biye era paranewe û era dua û niza we gerd Ahura Mazda û Yezdan welî istifade kiriyaye û kalk wergiriyaye. Her hora xwe uşin we Ahura Mazda we hatiye. Helbet li serdem ayînê Mîtraîsmî ke biye hora her biye. Yani rastiyekê birêk uşin ke nêzîk 5000 sal firetir şayet qidmetê hore bû û mêjûyê hore bû. Belam ew ê ke rastî bûdin hore her ew cureke niye twenîn bişîmin yekem şiirê Kurdî ya yekemîn guraniyê Kurdî li çi serdemê bî horêş ew cure zeman diyarê kiriyayek niye twenî me rayê intiqamê ew ê ke diyariye û muşexese hore awaz dîrîn û resenê Kurdî ge kolakeyê musîqayê Kurdî ye renge her lew wextê ke insanê Kurd mirovê Kurd ziwan şinasî û ziwan keşf kiriye hore wegerdiya geşe kiriye era derbirîn û beyanê xem û xweşiyê li xwe era beyanê azarê li xwe û komelgayê we hore istifade kiriye ew ê ke diyariye hore mîrat giranbehay bawg û bapîran mane ke hewecez qêrzanî bî min. Hore berê ji bo ol dihate gotin, ola serdemê Zerdeşt. Piştre hore bo xwediyê çendîn şêwaz û meqamên corbicor. Di nav horeyê de Sarûxanî, Sehrî, Serkoweçer, Qetar, Sivar Sivar, Dudengî û gelek tiştên dinê têne gotin. Naveroka hore behsa evîndarî û dildarî dike û gelek caran jî bo xem û xweşî û hemasî tê çirîn. Meqama Sarûxanî, meqama Serkweçer, Seherî, Qetar. Siwar siwar, du dengî و meqamê îcra helbet birîk car we pey ew mamostayê li hûre çirre ke fere diyariyên û nasiriyan nawe hûrêş weliyan nane cûre Elî Nezer çir, Huseynî çir و Ewl Ezîz çir. Birîk tirîş birî carîş we bûne ew hozeyle ke hogir hûran hûre çirin cûre hoze caf uşin hûrê cafî. Ew cure new lê niriyaye. Nawerok hûre hewcreke pêştir we xizmetê dibetim. Nawerok hûre pêştir aînî biye. Ra paranawe û niza welê kelk wergiriyaye. Belam duaî we îsa nawerok hûre zîyatir base işqa, dildariye, base hicrana, xema, xefete, le şadiyey, le zemawendiyey, le wextê xem û xefetîş hûre çiriyê we tenanet hûrêş hemasîş bûye wextê xwe ke Gezinfûn îşarekê we kitaba xwe wextê ke Eskender hêrêş awirde serê Îran û Kurdistan ew wexte Kurdêl yê awazê çirîn û hemase girtine û şer firetir kirine û rohiye girtine we bawer e firêk li mêjûnasêl ew awazê dîrîne twenît her hûre bûdin ya mûr ke her du gile yek rîşen hûre witim ra xemîş hese ke ûşnefê ew nezme payemoriye bi ricar ew kesêlê ke însanêlê lêhatûyêgin, însanêlê gewreyêgin we pawemorîş çiriyê we dûayîş li menteqê Lekistan îme mûr dirîm ke her li binemalo û serçaweyê hûres e. Çirînerên hore tenê mêr û kal nînin, belkî jinên Kurd jî vê avazê diçirin. Jinên wekî Ahû, Nîgar, Reyhan û Esrîn mînaka jinên Kurd in ku nahêlin ew folklora kewnar bê windakirin. Hore dîroka Kurdan bi dewkî gihandiye nifşa nû. Hekîmet dîrokek ji deverên ku hore tê de tê çirîn, berdest heye, ew jî ya ked û zehmetiya van kesan e ku di demên berê de bi çirîna hore karîne vî dîrokî sing bi sing bînêne ber destê lêkoler û dîroknivîsên Kurd û serhew bikin. Hore li herêmên Rojhelatê Kurdistanê yê wekî parêzgeha Loristan, parêzgeha Îlam, Kêrmanşan, Sine û li Başûrê Kurdistanê jî Xaneqîn û devera Germiyan. û hin deverên dinê de tê çirîn. Lê ew avaza kewnar bi sedema zaraveyên cuda ên kurdî û hebûna avazên taybet bi xwe di navçeyên Kurdistanê de wek avazên din ên kurdî nekariye zêdetir cografyaya xwe berfireh bike. Hora sereta we bawer min her li serçawegê li navçeyê Gûran û Kirmaşan bûye. Yanî sereta şayet navçeyek biçûk bûye. Bad duayî li bilaw bûye se wek Kirmaşan û li Îlam û Lorestan û heta Kelar û Xaneqîn û Germiyan birêk hûz we midû layengirî û hogirî wê hunera Edama we pê dane we twenî bijîm firêk li parêzayê parêzgayê li rojhilat elan hûre xelk we tê hûre çirin. Belam eger we midûyek era çav firetir bilaw neywe li giştî Kurdistan bay li midûyê li ewe bikolîm û beyan bikem yese her ew curek lawok her ew curek siyaçemane Netwensiye we giştî Kurdistan bilaw bûdin, hûrêş wew delîle we delîlî yek taybetmendî xelk ew navçe se. We dom delîlî tir ye se ke îme miletê Kurd we daxe we hêman ziwanê yekgirtûyê neyrî min. Rastiyekê ye se ewê ke elan we edebiyat Kurdî nasiriyêt we Mûsiqiyê Kurdî Nasiriyê rastiyekê firetir hine zarawêl û zarekî ye. Yanê hine tenya yê zarawe nîye. Eger merdime Bakur û Kurdistan we zarawê Kurdî Kirmaşanî halî biyan, we cî lawik û heyran şayet hûre biçiriyan. We merdime Kirmaşanîş eger Kirmancî halî biyan, bêguman lawik û heyran ra beyane xem û xweşiyê li xwand îstifade lê kiriyan. Ku aya aya beşek li folklorê kurdî ye? Belê, eger folklor we manayê ferheng amiyane û ew zanist e bizanîm ke demeldem û sîne we sîne li rê aba û ecdad man û li rê bawk û bapîran mane we resiye ser destê îme û geşe kirdiye, belê horêş beşek jiyan nekiriye li folklorê kurd e. بەشێکە وە توانم بویشم جیا لە جامعە و فەرهەنگ و ژیانمانا نەوێ و نییە و ئەو عەرز کردمە خدمەتتان هوورە قەدیمیتەرین نەغمەی ئاوای بەشەری بویە و هەس. وەی برا قەریب چ دیارە نشین قەریبە گوشە و کنارە. Hore rûbarek ji remz, vîn û peyv e û ji dilê dîrokî herikiye nav dilê nifşa nû. Hore dengê lêdana dilê netewa kurd e. Vêjeya nivîskî deyndarê horeyê ye û vêjeya nivîskî gelek ji horeyê mifah vergirtiye. Di demên berê de nivîsîn di nav gelê kurd de gelek kêm bûye. Û ew kesên ku hore çirîne bi avayî hosteyane peyvên resen ên kurdî parastine û heta ku gihandine ber destê nivîseran. Ziwanegeman îmrû egerê zinî ye, firey lelî me dûyne her ê edebiyatê zarekî û hunerî li resen dimanê cû siyaçemane û cûrê beyt û balûre û hore ke sîne we sîne û dem el dem Întixal diriyaye we neslê nû neyiştiye ziwanegeman bifewtiye û lê nabiçû. Di niha û nav ciwatgehê de gelek avazên folklorî yên kurdevarî lavaziyê bi xwe ve dibînin û gefa lavaziya zêdetir li ser van e. Tê zanîn ku nifşa niha gelek giringî bi van avazê folklorî nade. Sedemek din jî ku hore lavaz dibe, rejîma dagîrker a Tehranê ye ku Dixwaze bi asîmîlekirina civanan û giringîpênedan bi vê folklora kurdî, ew avaza kewnar bêlavazkirin û jibîrkirin. Belam teknolojî duye wê ke ew mobayl hat û mahware hat, her çend. Cembê musbet fire dirê layenê nerînîş hem dirê we taybet ra welateyli cihana Suomî birê car ya afet û belayga ra ferhengan îmrû dûnîm eger pêştir minala kurdîk le nav mala kurdîk le gerd bawg û bira û xweşk û kesekarî nîştine ke kasit û hûrêk le merhûme Ewlezîz ya merhûme Elî Nezer Gûşbiyan îmrû ew minala xerîke baziyê li kampûteriyê û xerîke gûşdayîne mûsîqiyê li Tirkî û çuzanim Farsî û bêştiran şayet bizanin Leyla Firuher elan çe kird û çend minal derî û Îbrahîm Tatlîs ha kûr e û çend minal derî welê nêzanin Ewlezîz kî ye çi xizmetêk و hunera resena kurdî kiriye. Yekem hokarê ew e li layen dewletewe rastiyegey hîç bernameyek cidîk niye era xizmet we hore û zinêştine ê hunera resene we taybet xwe man zanîm ke rejîmê ke îlan hakime li Îran rejîmê dagirkerê ke we twayê din esren nasnameyê miletegeman We ziwanegeman asîmîle bikey we beyn bêdin. We duwem hokarî wetim ew ese ke we daxewa li resanê li xwemanî şi, li resanê li kurdî kemtir hemiyet we hûre dirê ye ke hûre çireyê ke xizmet kirine we xelk binasiriyen. Ew karê de kemtir biya hewaces hemiyete feretir birê. گورا گوڵێ بیملا ڕوژەڵات کورا کورا ئازگیانەگەڵما هیولا بناز ماما. تار کردم وەتەنە یاتم وەرامەوە. ولا.